Silav û rêzê vîdarêm ku hûn baş bin. Ez nihat xwazim ji we re behsa 5 peyvan bikim. Peyva yekem bêhtir. Bêhtir ji bo tiştê ku ji tiştekî din zêdetir e. Tê bikaranîn. Ev peyv di axaftina rojane de jî pir tê bikaranîn û hêsanek ku di bîra mirovan de bimîne. Weke mînak. Ez dixwazim bêhtir bixwînim. Ez dixwazim bêhtir bixwînim. Peyva duyem hişyarî. Hişyarî tenê wateya haydarbûn nîne. Ew rewşa ku mirov li derdora xwe li tiştên ku di civakê de dibin û li rast û şaşiyan baldar ve nîşan dide. Mînak. Hişyarî ji bo pêşeroja civakê giring e. Hişyarî ji bo pêşeroja civakê giring e. Peyva sêyem bîranîn. Bîranîn ew tişt e ku ji rabirdûyê di hêş û dilê mirovan de dimîne. Dibe ku bîranînek bi kesek, bi cihek, bi dengek an jî rojeke taybet re girêdayî be. Weke mînak. Hin bîranîn bi salan derbas dibin. Lê ji dilê mirovan naçin. Hin bîranîn bi salan derbas dibin. Lê ji dilê mirovan naçin. Peyva çarem jî dilsozî. Dilsozî ji peyva dil tê û wateya dilpakî, hezkirin û xwedî derketina ji bo kesek, welat, ziman an jî tiştekî ku mirov pê girêdayî ye dide. Weke mînak. Dilsozekî rastîn di demên dijwar de tê nasîn. Dilsozekî rastîn di demên dijwar de tê nasîn. Peyva pêncem an jî peyva dawî hêvî. Hêvî hest û baweriya ku siberoj dikare ji îro baştir be. Hêvî mirovan dide berdewamkirina rê. Heta ku şert dijwar bin. Weke mînak. Heta ku hêvî hebe rê naqede. Heta ku hêvî hebe rê naqede. Belkî ev ji wan peyvên Kurdî ye ku divê mirov qet ji bîr nekin. Ji ber ku hêvî tenê peyvek nîne. Carinan hêvî ew hêza hundirîn e ku mirov ji nû ve radike. Ji van 5 peyvan tiştekî ji bîr nekin. Bêhtir zêdetir. Bêhtir tê wateya zêdetir. Hişyarî fehamkirin û baldarbûn. Bîranîn tiştê ku ji rabirdûyê dimîne. Dilsozî girêdana bi dil û samimiyetê. Hêvî baweriya bi siberojê. 5 peyvên piçûk lê 5 fikirên mezin. Zêdetir fêr bibe û hişyar bibe. Van peyvan di jiyana xwe ya rojane de jî heke em bi kar bînin, em ê zimanê xwe û peyvên zimanê xwe her tim zindî bihêlin. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.